Komîteya Şûnwaran a Kantona Minbicê ji bo şîrovekirina girîngiya parastina şûnwaran semînereke li dar xist. Semîner bi hevkariya pisporê biyanî û bi riya bernameya Zoomê bi armanca perwerdekirina civakê li ser parastina şûnwaran hate lidarxistin. Di semînerê de girîngiya şûnwaran, ronîkirina şûnwaran û arkeolojîk ji gel re û çawaniya parastina mîrateyan hate nirxandin. Hevserokê Komîteya Şûnwaran a Kantona Minbicê Ebdulwehab Şêxo behsa armanca wan ji semînerê kir. Di şer û destwerdanên Sûriyê de zirarek mezin li şûnwaran bû. Komîteya Şûnwaran a Kantona Minbicê bi hevkariya pisporên biyanî li ser parastina şûnwaran kar dike. Em bi riya semîner û komxebatên yên ku online tê lidarxistin, dixwazin civakê di warê parastina şûnwar û mîrateyan de perwerde bikin. Her wiha cihên dîrokî yên ku zirar gihîştina wan sererast bikin. Li herêmê gelek cihên dîrokî yên navdar hene. Da ku em van cihan biparêzin û ji pêşerojê re mayende bikin, em semînaran li dar dixin û lêkolînan amade dikin. المحافظة وحماية هذه المواقع الأثرية من الاندثار من خلال الدراسات، من خلال الحملات التوعية، من خلال الأعمال الإنقاذية للمحافظة على هذا الإرث الحضاري المتوارث. عندها حلم إنها تروح على.